دبن دروشمaya naj guhartina demografî û rizgarkirina Efrînê û rizgarkirina tevahî Sûriyê ji terorê û dagirkirina Tirkiyeyê rêveberiya giştî ya Herêma Firatê xwepêşandanek li Kobanê li dar xist. Got bi hezaran ji xelkê Herêmê û koçberên Efrînê têda beşdar bûn. Ji bo got mijara dagirkirina Efrînê careke din derkeve holê û deng bigihêje tevahî cîhanê. Gelê Efrînê herge hinekî ji Efrînê dur ketiye. Hesê xwe, rehê xwe, cavê xwe, her tiştê xwe vegera Efrînê ye. Düşmen çê dike bila bike. Çê dîfaq çê dibin bila bibin. Efrîn nebe kese. Beşdarîn xwepêşandanê dan zanîn got ew ticarî dagirkirinê qebûl nakin û dibin saya grûpên çekdar û Tirkiyeyê da jiyan nakin. Her wiha kiryarên koçberên Şamê li Efrînê şermezar kirin û diyar kirin got wan koçberan mal û zeviyên Efrînê talan kirine û guhartina demografî bi destê Tirkiye di axa Efrînê da tê çêkirin. Yani بجوشکی مزن ملت به هزاران اتومبیل و هزاران گل بشتاری به مشه بو جه هر درجه هر قاده وک لهیه که هر کی هاتن به داره بجوشک گرم مدی ملت هات تجاره جدید سوز خو نکر و گوت یعنی ام عفرین بیرنگین نیل به ملت عفرین جی گرک او ملت خوی اساسی و سر آخو خو هێژایek gotinê ku di 18 meha Adarê sala 2018 tevahî Herêma Efrînê ji aliyê hikûmeta Tirkiye û grûpên çekdar yên Sûrî hat dagirkirin û piraniya xelkê Efrînê ber bi Herêma Şehba û Kobanê ve koçber bûn û piştira hikûmeta Tirkiye bi sedan malbatên Ereb ji Ghûta Şamê û Himsê di Efrînê da bicih kirin. Her wiha hin saziyên navnetewî Tirkiye bi guhartina demografî li Efrînê di raporên xwe da tomebar kirin. Mahmûd Balî dengê Amerîka, bajarê Kobanê.